kayıt Yeşim Yalçın tarafından kaydedilmiştir. Rojekê hebû Kêzê. Kêzê got êdî bes e ez ê ji xwe re bizewicim, ez ê derên derva û ji xwe re mêrekî bivînim, lê belê mêrê ez bivînim gerek hîç li min nede, destê xwe jî nede min. Kêzê derket leqayî şivanekê hat. Şivan got Kêzê, Kêzê, Kêzxatûnê, xwediyê şimka reqreqûnê ji kur ve tê, ji kur ve diçî. Got erê şivano, gole ez derketime ji xwe re mêrekî digerim. Got tu min nakî, got belê çawa ez te nakim, lê ka ji min re bêje gava ez û te bizewicin û ez û te em şer kin, ez harim mala bavê xwe, ê tu bi çi li min xî? Şivan got wele ez ê darê xwe û şivantiyê li te xim, ma kêzê zê bi çi li te xim? Got wele şivano tu ji min re nabî, tu bi darê xwe û şivantiyê li min xî, ez ê du roja îdare nakim, ez ê bimirim, wele ez te nakim. Got lê belê tu zanî. Têzê golev ya ji min re nabe, derkete rê, got ka ez xwe re tîsa bi rê ve harim, hey zêyekî din bibînim. Bi rê ve çû, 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 leqayî gavanekî ve hat. Gavan jê re got, Kêzê, kêzê, kêzxatûnê, xwediyê şimka, reqreq, qûnê, tu ji kur ve tê, çî kurê ve? Got gavano, gole derdê min nepirse, ez derketime ji xwe re mêrekî digerim. Gavan got, Gole ez jî ji xwe re jinekî digerim, de hema were kêzê ez ê te bibim û em ê ji xwe re bizewicin. Kêzê got, Ê wele baş e, tu min re bizewicî ez ê bi te re bizewicim. Lê belê got pêşî ez ê siwalekî ji te pirsim hêjanê. Gavan got, Hadê bêje. Got, Vêga ez û te em xeyidîn, me şer kir. Û ez harim mala bavê xwe. Ew ê tu tê tu bi çi li min xî? Gavan got wele ê tu zanî ma ez ê bi çi li te xim? Wele ez ê bi darê xwe û gavantiyê li te xim. Got wele nabe, wisa nabe tu bi darê xwe û gavantiyê li min xî, em em û te bi hev re nabin. De tu hare, ez ê ji xwe re yekê din bibînim. Got tu zanî kêzê. Kêzê derket çû. Goleş giriya goleş xwe re mêrekî nabînim ez mêrê bivînim ê mixin ka ez ê çawa bikim. Çû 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 o ma mişke mişko jî mişko çiye mala axê daweta mala axê ye û li wirê xwarin marin heye berak û xwarin marin heye çiye wê derê mişko. Mişko li wirê tê nan dixwe û û Radike divê ka ez xwe re hinekî jî birevînim. Radike piçikek goşt û direvîne û her kes wî dibîne divê ha mişko ha mişko mişko bikujin mişko bikujin bera ser dilê wî din dikin nakin wî zev nakin. Kêzê jî çûbû dawetê birêne kêzê mişko li wir dibîne. Kêzê mişko xelas dike dibe. Mişko dibê kêzê kêzê kêz xatûnê xwediyê şimka reqreq qûnê tu ji kur ve hatî tu çî kurê ve bo wî hîç nepirse mişko wila min gotiye ez ê ji xwe re mêrekî bigerim. Gotiye te gotiye ez ji xwe re mêrekî bigerim de hema were min bike ma qey tê ji min çêtir bivînî. Gotiye got tamam ez ê te bikim lê belê gere soriya suala xwe ji te bipirsim hêjanê. Got de hadê bipirse. Kêzê got, Mişko ez û te me şer kir û ez çûma mala bavê xwe û gava tu werî ê tu bi çi li min xî? Mişko jî got, Ma ez ê bi çi li te xim? Got, Ez ê bi darê xwe wî ez ê bi dûvka xwe nerm li te xê. Got, Hi hi wila tu tam gora min î, ez û te me bizewicin. Kêzê û mişko zewicîn. Roja bi hev re diçûne ber avê û cilê hev dişûştin û kêzê biçûk û kêzê digot, Mişko mişko la tê min deynî ser qoqlîka xwe û tê yosa zê bi avê re harim deyne ser qoqlîka xwe bibe wiyalî û bîne viyalî. Mişko digot ka ez çav bikim kêzê wa tu bixenqî ka tu were qoqlîka min wê da qoqlîka xwe û dibire alê wiyalî avê. Ew ca gava dibire wê derê kêzê pê ve Pîseya xwe pê ve dike, digo erê kêzê te tev min pîs kir. O ma rojekî ja newêribû, newêribû kêzê tiştekî ji kê wê digo wê tiştek ji kêzê bibe, daîma li ba kêzê bû alî kêzê îş wîşê wê dikin. Rojekî kêzê tenê li malê hiş û kêzê go ez ê ji me re savarekî çêkim. Mij go birê kêzê. Got kevgîra dirêj tu li hev xî, a kin li hev nexî birê tu biçûk î ê te kevî nav savarê wisa nabe. Ez zê harim hevalê min sê çar heb hevalê min hene ez ê bînim şîvê. Kê got tamam, kêzê got tamam. Kê got ez werim ez ê li hev xim. Birê va kêzê ez tisa ji te re dibêjim tu kevgîra biçûk li hev nexî tu a dirêj li hev xî. Got tamam. Min ji got çû hevalê xwe bîne kêzê rakire kevgîra kunik û wê savarê li hev xwe. Çawa savarê li hev xwe kêzê kete nav savarê mir. Nav savarê de çêbû. Mişko hat got, Oo, va kêzê savara me çê kiriye daniyê virê jî ka Xwedê zane çi kuyê derê. Anî savarê danî ber mêvana û li kêzê digere. Mêvanê wî jî savarê dixwin dibê wele çiqa ev savar bi tehm e, bi goşt çê bi goşt çêkirine. O mişk dibê çê bi goşt çêkiriye, wele me savara xwe bi goşt çênekiribû. Batîne savarê li hev dixe çi bivîne. Va nigê kêzê tê de ne, destê milê kêzê tê de ne, o kêzê nava savarê de miriye, o çîroka me li vir qediya.